Krîza darayî bêkarî zortir lê kiriye. Genc jî ji bo borandina demê xwe qesta çayxaneyan dikin û eve jî bûye sedema zêdebûna çayxaneyan li parêzgeha Duhokê. Ev reke çêxaneya boya cihê kê ya boya cihê xerîc axir derçûyên zankane, mamostayên zankane. Ev betaliya niha dirust bû jî ji encamê qeyranên yên dara ya Herêma Kurdistanê ye. Ev hemî bo yekê dizivrîtin ku heqet ev xelke hemî dê çi ket, ev gence dê berev kî ve çî, dê li rêk çareyekê geriyê da xwe pê mirtah ket. Me li vê menteqê yan ku li Kurdistanê me gelek meşakil hene. Xelkê me bi şêwekî giştî gelek di qeyranan de derbas bît. Mecbûr e çendekî ji wextê xwe bihêtin li cihekê yê terfîhî yê xweş cih wextê xwe li wê rê bûnî da ku piçekê ev qeyran û ev meşakilê teyîn ji bîr ve bibet. Ta niha jî rêjeya çayxaneyan li sinûrê parêzgeha Duhokê û qeza û nahya pitir ji 2000 cihan heye û berev zêdebûnê ye. Û ji aliyê xwe ve Rêveberiya Çavdêriya Xorakê ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê sebaret vê babetî dete xuyakirin, Me berî niha jî pişînyarek bo Wezareta Tenduristî kiriye ku zêdebûna van cihan ne di berjewendiya giştî de ye. Me di wextî de berî du sala jî me pêşniyar me pêşniyar fermî nivîsereka fermî me dabû Wezareta Tenduristî û cihê peywendîdar ku ev e ne di berjewendiya giştî de û xelkêk van nêrgîle an van cigara dikêştin sibehî dê tûşî nexweşiya bîtin. Nebûna damezrandina fermanberên kertên hikûmî û krîzê darayiya Herêma Kurdistanê gencên vê herêmê radestê du çarenivîsan kiriye. Çarenivîsa êkê koçberî û deryayê Îce û çarenivîsa duwê êvariyan li çeyxana û kêşana nargîla bo ji bîrvebirina krîzê. Renc Umer, NRT, Duhok.